ji destpêka şoreşa Sûriye ve deverên Kurdî li Sûriye gazinan ji krîzeke aborî dikin. Ji aliyê buhabûna nirxan bi awayekî giştî û kêmbûna maddeyên bikarhatina rojane ew jî ji ber cenga ku li wî welatî rû dide û siyasetên koraserî Kurdan tên kirin ku bajarê Amûdê yek ji wan bajara ye ku qurbanî di wê cengê de dane. Her wiha bandora wê yekê li ser jiyana rojane bi awayekî mezin di navbera kar û destkefta kesî û firotin û kirîna keristan de li ser wî bajarî heye ku welatiyên wî bajarî gazin dikin ji guhertina awarte li ser nirxê bihteriya keristan. Li gor jêderekî ji bajarê Amûdê ku pênşemba borî ji Rojava News re ragihandibû ku nirxê 1 kîlo birinc di navbera 450 ta 600 lîreyên Sûrî de ye. Her wiha şekir bi 300 lîreyan e. Serbarî nirxê çayê ku gihîştiye 1800 lîreyan û ya zeytê 1750 lîreyan û dermanê cilşuştinê bi 6500 lîreyan. Li gor heman jêderî ku cudahî di nirx de heye di navbera firoştin û kirînê de ku firotin li gor nirxê kirîn û firoştina dolar e û eger heye di şev û rojekê de nirxê kiristên pêwîstiya rojane li Amûdê bên guhertin û kêm caran firoşkar nirxan di dema kêmbûna nirxê dolar de kêm dikin. Şêrîn Kîlo Ark